Belê temaşevanê nêja di vê rewşê de tiştê ku herî zêde bala xelkê dikişînin û bala aliyên siyasî jî bêguman rapirsî ne, rapirsiyên ku têne kirin hem li ser hilbijartinên giştî hem jî li ser hilbijartinên serokkomariyê. Kî dengê xwe dide kê, dengê kîjan partiyê kêm dibin, dengê kîjan partiyê zêde dibin. Me bi vî awahî grafîkek amade kiriye ku gelek kompaniyên rapirsiyan tê de cî digirin. Em ê pê de biçin. Ji şeş heta heftê Adarê kompaniya bi navê Alf rapirsiyek kiriye, tê de derketiye dengên AK Partî 31.0 in, dengê CHP'ê 31.8, Îyî Partî 8.9, HDP 11.3, MHP 6.5, Deva 1.5 e, Partiya Gelecek 1.3 ye, Partiya Saadet tu deng nebirine, Zafer, Partiya Zaferê 1.6 e, Yenîden Refah jî 1.9 ji dengê dengderên ango beşdarên vê rapirsiyê birine. Di meha Adarê de PRê rapirsiyek pêk aniye, li wir dîsa dengên AK Partî 30.8 in, CHP 32.3 ne, Îyî Partî 8.3, HDP 11.6, MHP 7.1, Deva 2.1, Partiya Gelecek 3.7 e, partiyên din tu deng di vê rapirsiyê de nebirine. Di navbera 23 û 27 Sibatê de jî Arêda Survey pêk aniye rapirsiyek. AK Partî dengê wê di vê rapirsiyê de gelekî zêdetir derketine lê divê em ji bîr nekin di meha Sibatê de bûye ev rapirsî. 38.5% CHP 22.8, Îyî Partî 10.4 e, HDP 10.5, MHP 10.1, Deva 0.9, Gelecek 0.4, Saadet 0.6, Zafer 1.4, Yenîden Refah jî 1.6ê dengan di wê rapirsiyê de birine. Ev jî di meha Sibatê de ye. 22 heta 27ê Sibatê ji aliyê kompaniya ORC ve hatiye kirin. Dengên AK Partî li vir kêmtir bûne, bûne 29.1%, CHP 23.5, Îyî Partî 19.5, HDP 8.1, MHP 5.4, partiyên din jî li derdora 2.3 û 2.5 û kêmtirî wan diçin û tên. Kompaniya Aksoy dîsa di meha Sibatê de 23 heta 26ê Sibatê de kiriye. Li wir jî em dibînin dengê AK Partî 32.1 in, CHP 27.3 ye, Îyî Partî 13.6 e, HDP bûye 12, 12%, MHP bûye 6.8 ku di binê bendavê de ye bi vî rengê xwe. Deva dengê wê li vir kêmtir derketine 0.9 in. Partiya Gelecek 0.7, Saadet jî 0.8ê wan dengan bi dest xwe ve anîne. Kompaniya Alf 21 heta 25ê Sibatê li vir em dibînin dengên AK Partî bûne 29.5, dengên CHP 27.8, Îyî Partî 15.7 in, HDP 9.8 e, MHP 5.6, Deva 1.8, Gelecek 1.5 û Zafer 2.5, Yenîden Refah 1.6ê wan dengan ji beşdaran birine. Kompaniya Optîmarê dîsa ji 19 heta 23ê Sibatê ev rapirsî kiriye, dengê AK Partî li vir gihîştine 40%. Dengê CHPê kêm bûne, bûne 25.7%, Îyî Partî bûye 10.1, HDP 9.6 e, MHP 7.1 e, Deva 0.8, Gelecek 0.4, Saadet 1.2 ye, Zafer 0.5 û Yenîden Refah jî 1.2 yê dengê beşdarên wê rapirsiyê birine. Niha jî em ê berê xwe bidinê ka berbijêrên serokkomariyê dengên wan çawa ne. Niha du berbijêr hene. Berbijêrê Hevpeymaniya Cumhur Recep Tayyîp Erdogan di rapirsiya PRê de, kompaniya PRê de 42.9ê dengan dibe. Em dibînin li vir Kiliçdaroglu gelekî zêdetir in. Dengê wî 57.1ê dengan Kiliçdaroglu li gorî rapirsiya PRê dibe. Kompaniyên din jî heman rapirsî kirine. Kompaniya ORC. Ji xelkê pirs kiriye hûn ê dengê xwe bidine kîjan berbijêrî. Berbijêrê berbijêrê Cumhur Recep Tayyîp Erdogan 43.2 yê dengan biriye. Kiliçdaroglu dîsa zêdetirin dengê wî 56.8 dengan berbijêrê Hevpeymaniya Millet Kiliçdaroglu dibe. Herî dawî ALFê jî Rapirsiyek pêk aniye li vir jî em dibînin ferqeke ber bi çav di navbera her du berbijêran de heye. Recep Tayyîp Erdogan 44.9ê dengan dibe, Kiliçdaroglu 55.1ê dengan dibe lê hîna wê gelek rapirsiyên din jî dema pêş de bêne kirin.